Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa hûn ê dibînin ev ya texsiyeka nuxmandî ye, kilasê wê lê ye. Tesettur e yanî. Na nîv tazî ye. Hûn nizanin çi texsî ye. Marka wê, modela wê, şekl û şemalê wê, bejn û bala wê, rengê wê hûn nizanin. Ay hûn zanin texsî arê ne qemyon e, ne traktor e, ne yî tepoz e. Ne biskelêt e jî, ne motorsiklêt e jî. Lê belê hûn nizanin. Aydî muşteriyê gowerê darê jî îştiha wî nakişênê. Yanî naecibênê. Nikarê derheqê wê de bê wela a baş e ne baş e zê kirim nakirim îştiha wî nakişênê. Lê wadê ku kira ser rabû ev qilifê wê ev kira ser hatê hildan êdî muşterî yayê bê erê yayê bêno. Aydî pîreka tesettur jî weke vêya ye. Şehweta zilama nakê tehrîkê de. Guneha nakê yanî zilama nakê guneh de û ew jî nakeve guneh de. Lê çilo ev ya wê diparêzê ji qirêjê, ji tozê, ji gemarê, ji xîşka, ji tavê wê diparêzê. Tesettur jî pîrekê diparêzê ji nezerê xirab, ji çavê xirab wa diparêzê. Pîreka ku nîvtazî bê, weka ev texsî kilasê wê ne li ser bê. Şehweta zilama dike hereketê de. Belê, a hûn ê dibînin. Çi texsiye? Ne diyar e. Êdî gelî pîreka. Hûn ji vê texsiyê bi qîmettir in. Hûn ji vê texsiyê hûn bi qîmettir in. Xwe binuximênin. Tişta bi qîmet tê parastin di ambalajê de ye. Tiştê ku ji ambalajê derket bêqîmet dibe. Tişta bi qîmet bê tê muhafazakirin. Tiştê bêqîmet bê li derve ya mesela a vê dî li derve nav texsiyê ha mesela toz girtine. Camê wa toz girtin. Zilamê ku ji texsiya xwe hez bike, texsiya xwe dinuximêne. Eger ji pîreka xwe jî hez bike, Namûs û xîret pê re hebe wê pîreka xwe nixumênê. Pîrekê xwe rût û tazî dernaxê sikaka. Ku pîreka xwe rût û tazî derxiste sikaka, namûs û xîret bi wî zilamî re namînê. Namûs û xîret bi wî zilamî re nîna. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêvanê wilo bêhna cenetê jî nakin. Bêwana deyûz in. Deyûz bêhna cenetê jî nakin. Bêhna cenetê jî bi qonaxa 500 salî ye. Belê. Ev pîreka ku nîv tazî navka wê li derve, ha heta vê dirê li derve, vekirî, pora wê li derve, qirka wê stwê wê li derve, minî etek, navka wê tayt û mayt, şehweta zilama dikê hereketê de, lê wadê ku nuxmandî bê aha weke vê texsiyê bala însanî nakişîne. Belê. Em di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.